Li bajarê Kobanê beriya çend rojan nûçeyek me derbas kir bi taybetî do pirsgirêka pevguhertina pereyan hebû. Gelek kesan digotin hin kes hin bazirgan keysbaziyê dikin êdî istiqlalê dikin pereyên kem ji me digirin lê ê neh didin me bi qîmetekî gelekî kêm. Yanî ji qîmeta perê me dadixin. Ev yekaya temaşevanê hêja çima bi vî rengî dikirin xelkê? Ji ber ku biryara hikûmetê bû heta serê vê mehê yanî heta dawiya vê meha tîrmehê êdî pereyên kevn pûç bibin nema werin bikaranîn. Ji ber vê yekê her kes ditirsiya ku pereyên kevn li gel xwe bihêle lewma dixwestin biguherin bi yên neh. Eveya temaşevanê hêja biryara wê hat guhertin yanî dema wê hate dirêjkirin ji bona kê pevguhertina pereyan. Lê ji bona kê em nas bikin bê li bajarê Kobanê çi dibe û ev pirsgirêka han bi çi rengî em ê berê xwe bidin hevala xwe nûçegihan Hêvîdar Heranî niha li gel me hazir e. Wê bersiva van pirsa bide. Hêvîdar dema te xweş be. Hêvîdar li Kobanê pirsgirêkeke bi vî rengî hebû rastî jî beriya du rojan nûçeyek bi vî rengî me derbas kir. Xelk istiqlal dikin vê firseta han yanî vê ewa derfeta han ji xwe re istiqlal dikin alemê dixapînin pereyan kêm didin wana. Çi heye heta kîjan astê ev nûçeya han rast e her wiha em dixwazin nas bikin xel çi dikin çawa debara xwe dikin? Dema we jî baş be ji bajarê Kobanê ji bajarê ku ewqas ked û tekoşîn û berxwedanî ji bo tevahiya cîhanê da pêşkêşkirin. Ji xwe piştî ev entegrasyona ku çîbûyî dem bi dem hêdî hêdî ew xalên lihevkirinê êdî gelek ji wan bi pratîk li ser rûyê erdê hatin dîtin. Yek ji wan ku Yenî piştî ev hatina hikûmeta demkî ya Sûriyê ya nû guhertina pereyên Sûrî yenî bi awayekî din dixwazim bêjim ku dixwestin ew pereyên rejîma Baasî yên berê hinekî şeklê wê bidin guhertin lê ev yeka bi awayekî lez hate destpêkirin yenî hesabê vê yekê nehate kirin. Dema ku ev entegresyon çîbû gelek Nuqteyên hevbeş çî bûn? Bi xwe jî saziyên yên rêveberiya herêmî li bajarê Kobanê çî bû? Lê ev yeka pirsgirêkekî mezin bû ku yanî hebûna wan li vê derê saziyên ku bikevin xizmeta gel ew yeka tam pêk neanî. Yek ji wan jî ev mijara ku niha Roja îro de tê jiyankirin guhertina pereyên Sûrî yên dema rejîma Baas û ya roja îro ku serê vê mehê êdî dawiye em bêjin kes nikare pereyên 5000, 10000, 1000 nikare êdî biçe firneyekê qebûl nake biçe firoşgehekê nema kes ev pereyê li cem wana mayî xerc bike. Ev yeka bû pirsgirêkeke mezin taybet li bajarê Kobanê ku gelek kesan digotin beriya vê me bi çend rojan raporek çêkir gerek e beşekî wan yan qismekî bengê yê vê mijarê de eleqedar li Kobanî hebiya ku me karibûya pereyên xwe bida guhertin ji ber ku niha ez milyonek leyreyên Sûrî li cihê mesref ez li wir im ji xwe bidim guhertin ez ê bikevim xesara 100,000 leyreyên Sûrî. Ev jî pirsgirêkeke mezin e û rewşa aborî ya ku niha her kes tê de bi awayekî zehmet derbas dibe. Ji bo ku ez dirêj nekim agahiyên berferehtir ji xwediyê serraf bipirsim. Ew jî di vê xebatê de kar dikin. Niha destpêkê em ji te bipirsin Mihemed, tu li vir kar dikî. Bi çi awayî ev alûvêr çiqas zehmetî dayê jiyankirin, win çima mecbûr in wî sed hezarî ji xelkê bigirin? Mecbûr in ji dolar ferq ketêkiye. Va perê milet bîstê va perina bisekine ew dibê dibê yê bisekinê. Miletê ba me diguherê em wana re 100,000 diguherin tema ferq tê de ye. Mabênê ferqê ê 5000 û 50,000 mabênê xwe niha 120,000 ka tê de heye. Em mecbûr in ê kê wana xwe bikine. Em bû di sê xetine em dibîne bira me ewekê me re merkezekê Kobanê têne em wana re biguherin. Hîn ew nabe em indî baş bine ez me gişkî ê me û ê wana gîmînê hev dibe. Werge ne werge. Em dixwazin mease Kobanê vebe, merkeze Kobanê vebe bira va perê me me re biguhêrin. Vê pirsê dixwazim bikim. Pereyên kirîn û firotanê niha dolar bi çiqasî ye wexta wan ji wan re serf dikin çiqas jê kêm dibe? 14 û tiştekî ye ez ji min. Ê perê emlê kevin ê 5000 14100 dikirim. Perê emlê ni jî bi. 12700 î. Mabênê xwe 14700 û 1400 mabênê xwe ferq xwe 103000 kat 140000 kat tê de ye. Gane ev çira hûnî bikin? Milet milet dixesire em ew dibin. Milet çi dibêje ji we re hûn çi bersifa wan didin vê zehmetî de? Milet hinek dibê dibê voç tu we kirê istehkamî ye. Me nekirê istehkamî ye. Hûnî ye xelkî dike ye. Û kesek ji me nabe. Bira meseke xwe dênin, merkezek xwe dênin, bira herin ba wana biguherin. Bira nê ba me neguherin. Milet çi dibîne? Milet tê çavê xwe me dibire, tê ba me gî diguherê. Fikê wana be ê qut be, ew bibe. Êv va perina nerine, têne ba me. Mamoste Azad, em ji te jî bipirsin, dipirsa. Ew jî yekî kevn e di vê xebatê de, kerem bike vê derê. Ji salên dirêj de, ti salan bi vî şeklî bûye ev kar, ev guhertina perên Sûrî. Ti salên kevn de ji cerk û ku te dest pê kirî tiştekî bi vî haweyî hebî? Berê emlê me kevn ê me kesk hebûn. Ê pênsedê kevn ê kesk. Emê 2024 a wîn da. Ku wê çaxê ê 5000 û 2000 wê çaxê vana ni daketin. Ewna seheb bûn vana hînga daketin. Berra jî teban vana daketibûn. Bes niha bil wextil halî vana Em bê kemê xwe bajêr gê qetî nake. Mesela no Kobanê, Sirrînê, Şêxler em bên Mimcê, Reqê, Dêrezorê mesela Hesekê, Qamişlî. Va pero vî miletî gê qetî nake, hindik e. Miletê dixwaze binê no cem e mesela em bê vayî 5000 pir e vano hindik e. Milet gê qetî nake. Felîzelek lazim e merkezek hebe, merkezê tebdîlê hebe. Ê Kobanê jî mintiqake çûk e hîn merkez elesas nizam. Tiştekî wer got tune, tiştekî bêle tune seba merkezê. Ê hê em dibin mesela dibin Mimcê diguherin. Mimcê jî dîsa kemê mezin tune ku bajorî Mimcê xetî bike. Yanî em xwesta konin dimeşînin milet re. Wekî din jî histî me de dimîne ji to dibê em yanî ti qerarî pêş de ne derkeve û va perana kê ji to bine em nizanin. Gelek spas saet xweş. Çayê min re alî sağ. Belê a rast ji xwe pirsgirêk ev e, ne tiştekî hêsan e. Kesê hane ku pereyên Sûrî gelek li cem xwe girtine, xwediyên firoşgehên mektebên eqarî yên erebeyan. Wê çawa ev pirsgirêk çareser be? Ji ber ku ev pereyên nû neketine bajarê Kobanê zêde, hejmarekî kêm ketiye, xelk jî neçar e û xwediyên serraf jî neçar in, xwediyê firnê jî mecbûr in yên nû ji wan bixwazin. Lê pirsgirêka mezin ku ev pere di Kobanê de hîna baş belav nebûne, Û xwediyên em bêjin yê firoşgehan û herêmê yenî firneyan û cihê her xizmetekê jî taybet pereyên nû dixwaze. Aliyên peywendîdar dengê xelkê bibihîzin û li gorî wê jî navendeke pevguhertina pereyan vekin bê ku zirar li kesekî were kirin û pereyê kesî winda bibe. Gelekî spas ji bona ke te û ji bo mêvanê te jî Hêvdar Heranî ji bajarê Kobanê bawayekî zindî tu li gel me hazir bû.